Rojya Ruvî. Ruvî dîsa birçî bû û li darsanê ji xwe re li neçîrekê digeriya. Ji nîşka ve çavên wî li parçeyek goştê bi dar ve ket. Ruvî pir birçî bû, lê belê ket şike û neçû ser goşt. Li dora darê û goşt çû û hat, baş kontrol kir. Bala xwedayê ku feqe. Heger xwe çindî goşt bike, ew ê tekeve feqê. Ji goşt wê de çû xwe li derekê dirêj kir û dest payînê kir. Bîstek derbas bû, gur hat. Dema gur goştê bi dar ve dît, hatmayî ma, çav serî bûn tas. Ruvî pirsî û got: Ruvî, ma tu li vir çi dikî? Ruvî got: Qet, welat gelekî westiya me, min xwe dirêj kiriya, ez bîstekê westa xwe digirim. Gur got: Law, mal neket, waya pîlek bi wê dara hember ve ya, ma qey te nedîtiya. Ruvî got: Min dîtiye. Gur got: Ê heta niha te çima nexwar? Ruvî bi dengekî sakîn got: Wella îro bi rojî me, lew ma min nexwar. Gur got: Ê wê demê ez ê bixwim, ez ne bi rojî me. Ruvî bi konetî got: Noşî can bê, bixwe, ez ne bi net bûma, min ê jî çêniyek bixwara, deqey qismetê te ye. Gur çer devê xwe dirêjî goşt kir, teqînek mezin çê bû. Gur bi mîtroyan pengizî dûr û her der bi nava toz dûmanî de ma. Pîl ji darê de ket, Ruvî çû ket ser. Gurê birîndar li erdê bû tarm. Bi nalîn ji Ruvî re got: Lao Ruvî, ka tu bi rojî bûyî? Ruvî bêyî ku îstîfa xwe xerab bike, got: Bîstek berê top teqiya, ma te nebihîst. Çîroka Rojya Ruvî ji pirtûka Zinarê Xamo ya bi navê Hebû Tinebû Anatolojiya Çîrokên Zarokan ji weşanxaneya Darayê. Deng Hêja Giyan.